Sê rengê şaşîtiyê hene însan di jiyana xwe de dike. Yek ji va hersê renga ye. Her wextî xwe ku tu xeletîkî dikî, tu şaşîtîkî dikî, yek ji va hersê ka ye. Ev hersê xeletî çi ne? Ya ewil xefle ye. Te haş tiştekî nema. Wexta ku yek ji ser re dibêje te filan şaşîtî kir, tu cih de dibêjî uy wela min ha jê nebû. Ya diduhî çi ye? Wexta ku tê wê şaşîtiyê dikî ji ber ku şehwek tu sist bûyî. Tu welê xwe hisayî tu nekarî tehemul bikî, tu ketî di wê şaşîtiyê de. Û ya sê çi ye? Wexta ku tê xwe mezin bibînî. Ev her sê şaşîtî ha Rebbil Alemîn ji me re dane xuyakirin. Gelek caran mirov ji xwe re dibêje Rebbil Alemîn çîroka Seyîdna Adem û çîroka sicûdê û ya Îblîs û tişta li ezmana çî bûyî ji ber çi di Quranê de hatiye zekrandin. Yek ji wan etrafê an jê menê ku hatiye zekrandin Rebbil Alemîn xwest tiştekî nîşan me bike. Destpêkê de Rebbil Alemîn gote melaîketa ku ez ê xelqekî çêkim. İz qâle rabbuke lil-melâiketi innî câilun fil-ardî xelîfe. Gota wa got ez ê xelqekî nû çêkim, xelîfekî li erdê de çêkim. Melaîketa çi got? Bersiva melaîketa ji Rebbil Alemîn re. Etec'alu fîha men yufsidu fîha ve yesfiku dîma. Gotinê de got tê dîsa kesekî çêbikî xwînê birjînê û fesadê bike di erdê de, ji ber pîşiya însana cin hebûn û fesad kirin û kuştin kirin û xwîn rijandin. Rebbil Alemîn bersiva wan bi çi da? Dirêj nekir bi wan re. Got ew innî e'lemu ma la te'lemûn. Got tişta zanim hûn nizanin. Rabû melaîketa di vir e çi got? Qalû subhaneke la ilme lena illa ma ellemtena. Gotin ya Rebî ilmê me jê nîne ne tişta ku te em elimandîn. Ev xefle ye. Ev wexta ku xefle çêdibe, yek haş tiştekî namîne rengekî xeletî ye. Ji ber ku Rebbil Alemîn la yus'el amma yef'al. Mirov pirs nake, kir nayê mirov bijê çima Xwedê wile çêkiriye, çima Xwedê wile çêkiriye. Baş e, ev ya ewil bû. Ev gelek însan jî dikevine di vê xeletiyê de, di vê şaşîtiyê de. Ya duê çi ye? Ya ku Seyîdna Adem ketî tê de. Seyîdna Adem masiye kir ku Rebbil Alemîn emrî kiribû nêzîkî wê dara hinê nebe û çû jê xwar. Ji ber ku tehemula şehwa xwe nekir. Weswasê jê re hatîne kirin, sist bû, duef çêbû, masiyet kir. Fe Rebbil Alemîn di çîroka Seyîdna Adem de dibêje, Asa Ademu Rabbehu fexewe thumma ijtebahu Rabbuhu fetabe aleyhi we heda. Yanî navê tişta ku Seyîdna Adem re çêbû navê masiyet bû. Wexta ku tobe kirî jî Rebbil Alemîn toba wî qebûl kir. Rengê sê şaşîtiyê çi ye? Tekebur e, istikbar e, xwe mezin dike. Ev şaşîtiya ha ya ku şeytan ketî tê de ye. Rebbil Alemîn wexta ku gotiye ji Adem re aleyhisselam here sicûdê neçû sicûdê. Rabû Rebbil Alemîn va kiriye de gotiye de tu xwe mezin dikê wele tu xwe ji ser me re dibînê. Ayet dibêje çi? Bismillahirrahmanirrahim. Qale ya Îblîsu ma mena'ake en tescude lima xelaqtu biyedey estekberte em kunte minel alîn. Yanî te xwe ser emir re dît wele tu xwe ser me re dibînê. Belkî hûn wilo bifikirin ino istikbar û ulû çi ye. Istikbar û ulû em ê ji we re wilê ez ê nêzîk bikim. Zarokeke te ya piçûk heye û zarokeke te ya mezin heye û tu bavî. Te got ê piçûk were li pêşiya erebê de li pêşî rûne û te got ê mezin here li paş rûne. Yê mezin dikare bêje te bêje te ya got ez naçim paş narûnim bila were li paş rûnê. Di vê haletê de istikbar Te ji emr aciz î. Te aciz î ji ku birayê te kiçik wê li pêşiya erebê de rûnî û te li paş de rûnî. Elû tu xwe ser bavê xwe re dibînî. Fe pirs jê kir istekberte em kunte minel alîn. Tu ji emr aciz î, tu nanefizînî wele tu xwe ser me re dibînî. Seyyidna Suleyman wexta ku rîsale rê kirî ji Belqîs re, rîsale jê re rê kir. Gotî de Bismillahirrahmanirrahim Ella te'lu aleyy we'tûnî muslimîn. Ku xwe ser min mezin nekin, xwe ser min re nebînin, werine cem min misilman, memleka Sebe ya Belqîs. Elmuhim, fe Îblîs Rebbil Alemîn wesfî wî di Quranê de çi da? Bismillahirrahmanirrahim. Fefeseqa an emrî rabbihî. Fefeseqe an emrî Rabbihî ya wî fisûq e, ya Seyyidna Adem masiye ye. Di vî zemenî de em dikevine di va xeletiya de. Çawa çêdibe? Niha însan meselen gunehek kir, kêmayî kir û nisba mezin ji xelkê wilo ne. Meselen êvarekî ço bîra vexwar, ço meşrûb vexwar. Ey guneh kir, ey masiye kir, hat tobe kir. Ber xwe ket, ya Rebî aciz bû, ya Rebî min ev masiya hinê kiriye, tobe kir. Rebbil Alemîn Xefûrun Rehîm dikare ji te re bixefrînê. Tê acizî ku te ew tişt kiriye. Rengê sê yê istikbarê çi ye? Yê ku wexta ku gotiye de tu xwe mezin dikê yan tu xwe ser me re dibînî. Ê ku ya Rebî ku te ew ji xweliyê çêkiriye û te ji agir çêkirime, mana tu masiya emir dikê. Istikbar bû. Fe ev kesê ku dûr e diçê meşrûbê dibexwe, tu dibêjî tu çima meşrûbê dibexwe? Ê bêje te ka ku dê de nivîstiye ez ê meşrûbê çênabê dibexwim. Tu dibêjî de çima tu hîcaba xwe nadeyînî? Dibêje ka Quranê de ku dê nivîstiye ez hîcaba xwe nadeyînim. Mihawele dikê şerîyetekî bidê wê masiya xwe. Tu dibêjî de tu çima rîbayê dikî? Yê dibêje yaxî ez feyde dikim û bank feyde dike û xweyî xênî feyde dike çima ez rîbayê nakim? Çi kesê ku masiyekî dike û ku gunehekî dike demîrî wî wî aciz dike, pê aciz dibe. Muhawele dike rêkî jê derxe ku xwe mirtah bike. Muhawele dike rêkî jê derxe xwe mirtah bike. Bes ew bi xwe derîkî ji deriyê fisûqê divekirî tijehê şirkê de diçe. Tijehê şirkê de diçe ji ber ku emeliyên kitêba Xwedê li bûnkê hêt didê. Rebbil Alemîn Quranê de dibêje, Innema tewbetu alallahi lillezîne ye'melûne sû'e bicehale. Ew kesê ku xeletiya dikin bi cehalet. Yê ku guneha dikin bi cehalet. Cahil in. Thumma yetûbûne min qerîb feulaîke yetûbullahu aleyhim. Ew kesê ha yetûbûne min qerîb zû toba xwe dikin. Belkî di nîv saetê de cehde aciz bû, hisa xeletî kir, cehde divegerê Rebbê xwe. Bes yê rengê mustekbir ew dimînê, ew muhawele dike rêya derxê xwe qane bike ino teserûfa kirî rast e jî. Ew hevalê şeytên in. Ew teserûfa we û teserûfa şeytan weke hev bû. Baş e, ev her sê rengê ha yê şaşîtiyê bûn, min xwest ez ji we re bidime xuyakirin di va ayetê ha di vê çîroka ku di Mele el E'la de li ezmanê heftê çêbûyî. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.